دویمین کاروان ji malbatên kampa Holêbûdê razorêtê neve guhestin. Îro duyemîn karvan ji malbatên kampa Holê ku ji not malbatan pêktî ji kampê derdikevin û bo bajarê dê razorêtên veguhestin. Malbatên tê neveguhestin koçberên dêrazêrîne û hejmarek mezin ji wan jî malbatên endamên Daişê ne. Hêjayê gotinê ku di şazehê mijdarê de ji yekemîn karvan ku ji 515 kesan pêk hatibû ji kampa Holê derketin, ew jî piştî destpêşxeriya Encumena Sûriyeyê Demokrat ji bo derxistina malbatên Daişê ji Holê û vegera wan ji bo jiyanê nav civat. Rusya testên têkçûyiyên korona daye rêveberiya xwe ser. Biryar bû ku hêzên Rûsî testên eşkerekirina korona ra destî rêveberiya xwe ser bikin lê ew test dîroka wan têkçûyî derket û desteya tenduristiyê jî li Rûsan vegerand. Em hatin ji Rûsa testê IgG em stîlan bikin ji bo teşxîsa korona re. Bes demayê nake derbas bûbû me nikarîbû em bigirin. Sozdan ji me re û dema pêş de hinka nû ji me bên salahiya wan nake dem dirêj bê. Rastî yanî em karin bêjin di aliyê û ne mîhenî hata ev nêskatî, ne nêskatî ke mîhenî bû ji ber em hemû di mecalê tenduristiyê de kar dikin, xebat dikin, însan muxtas in. Wextê expire derbas bibe em nikarin kar bênin di hindirwê saziyê xwe de yan di nav cihê xwe ê got em xizmetê tê de dikin. Roja pênşemiyê 26 mijdarê bajarên Qamişlo Hesekê Tebqa û Reqayê derbasî karantîneya tenduristî bû 10 rojan dibin. Derbarê vê mijarê hevserokê desteya tenduristiyê Qamişlo Mustafa Kele ji Kurdistan 24 re da zanîn ku rewşa tenduristî pir xerab e ji matirsiya rûdana kirasatek tenduristî li bajêrên navborî biryara karantîna hatiye standin. Keleş dibêje jî eger heye biryarên ciddî û tundtir jî ji bo rûbirûbûna vayrosa korona werin ragihandin. Zanin milletê me wê zoriyê bikişîne, wê zehmetiyê bikişîne, em lêborînê xwe em ji milletê xwe dixwazin, ama çareyekî dijînîne. Roj me tirsidar e, eger ku em bi baldarî em nêzîkî vê meselê nebin, berpirsiyartî em nêzîk nebin, roj ji bin kontrolê derkeve. Ji bo ku nederkeve jî gereke em wek deste milletê me rêveberiya me bigiştî, saziyên me hemî, desteyên me hemî bi hev re alîkar me ji bo ku em pêşiya vê rewşê em bisekinin, em karin vê nexweşiya he, yanî heya ku çarek jê re werî dîtin, luqaxek werê tabîn kirin, dermanek jê re werî dîtin, hejmar werê kêm kirin, yanî li ser asta giştî werê sekinandin yanî. Beşek ji xwendevanên penaberên Rojavayê Kurdistaniyên ku li Herêma Kurdistanê dimînin û dixwazin li nav zankoyên Herêma Kurdistanê bixwînin, ji ber hin biryarên Wezareta Perwerdeyê ji xwendinê bêpar